روجباش كردستان روجا آلا كردية لمتبا بيروز بي إيرو أم آلا خو هلددن برزدكن نوك بارچك جاو نوك قماشك ليبلي وكسوزكي أبدي بو آزادي آلا ما هرتم برزبي هرتم هلداي بي جبرقو آلا ما خوينا شهيدايا كسكاتيا چیا و دشتên Kurdistanê ye sipîbûna û paqîjiya û dilsoziya dilê Kurd e roja me got qet naçê ava. Berî heftê û neh sal li Mehabadê bi destê pêşewa Qadî Muhemed û hevalbendî wî ne di roja Cumhuriyeta Kurdistan de ala me hate berzekirin, hate hildan, ne rojekî normal bû. Lêbelê rojekî bû taybet bû, rojekî got milletê Kurd her tim soza xwe tê de nû dike, got berxwedan, tekoşîn wê berdewam bê heta got ev alahane got bi xwîna şehîda hatiye avdan li ser xaka Kurdistana pîroz di azadiya wê de û bêhildan. Milletê Kurd her tim vê alahayê pîroz li seraserî xaka Kurdistana me pîroz di dilê her Kurdekî de li ku dera dunyayê bê ala xwe hêl dide berze dike. Ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo, ji Kobanê, ji Efrîna Birîndar heta Amed û Batman û Nisêbîn û hemû bajarokên Bakurên Kurdistanê heta Mehabad, Ciwanro, hemû bajarokên Rojhilatên Kurdistanê heta Slêmaniyê, Hewlêra Birîndar heta Zaxo, Duhok roja ala Kurdistanê li we teva pîroz bê. Ji bo xatirê got ev alahane her tim berze bê şîreta min wek birakekî biçûk rasîst bin di hezkirina welatê xwe de, rasîst bin di hezkirina Kurd û Kurdistanê de. Bijî Kurd, bijî Kurdistan.